Li ser vê mijarê jî birêz Rodî Osman çalakvan bi min re ye. Birêz Rodî dema te baş be. Li ser krîza nebûna sûtemeniyê em radiwestin. Ji bajarê Qamişlo ev krîz bi tenê li bajarê Qamişlo heye yan li hemû bajaran ev krîz heye û sûtemenî nayê dîtin? Spas kir Keznar gote û hemû karmendên Artnews. Krîza mazotê îro roj tenê li herêma Cizîrê bi taybet heye. Li herêma Reqayê û Dêrê û li deverê din tenê ev krîza henê. Sedem çi ye bi tenê li herêmên Cezîrê, Cezîra Rojavayê Kurdistanê heye û li Reqayê û Dêrezorê tune ye? Sedem jê armanca PKK'ê ji vî karî ku ku Rojavayê Kurdistanê vala bike ji Kurdan. Ew armanca wê ne ev e û ya duwa jê jî dixwaze tema hema bêhtir para têxe birîka xwe de. Û lê armanca wê ne ya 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 ku ew jê dixwaze ku Rojavayê Kurdistanê ji Kurdan vala bike. Ev sûtemenî ku ve diçe? Yanî tevî ev bîrên petrolê hemû di bin destê Qesedê de ne. Baş e ku ve diçe ev petrol? Ev petrol beşek jê diçe ji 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 grûpên çekdar re di aliyê Serê Kaniyê ve û beşek jê jî diçe ji rejîma Sûriyê re. Bi arzanî difiroşin rejîmê lê bi nirxekî bihatir difiroşê ji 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 grûpên çekdar re ê li Serê Kaniyê û Efrînê re. Belê. Birêz Rûdî yanî li Qamişlo bo nimûne eger welatiyek dixwaze çend litrên benzîn bi dest xwe ve bîne divê çend demejmêran li sirayê raweste heta ku wan wê madeyê bi dest xwe ve bîne? Bi rastî ku bixwaze bi 410 wereqa mazotê bi dest xwe bixe diva pê herê bi şeş saeta heta 12 saeta gereke di dorê de bimîne. Lê dema ku bixwaze mazotê ji sûka reş bikire temenê wê ji 10,000 heta 3,000 yê karê cih de bikire. Lê îro roj Rêveberiya Xweser mazoteke nû derxistiye gotiye dibêje ev mazota ha baştir e ji ya bi 410 wereqa lê ew jî nefsa wê ye eyn ew e yanî Dibêje ev mazot heye timî mirov karê bikire yanî bi 1200 wereqiya karê di cih de bikire yanî û ev plana got dikê jî em vegerin berî du salan nirxê mazotê bi 150 wereqî bû Rêveberiya Xweser biryar da ku bike bi 410 wereqa lê wê çaxê serê wê kete nav heriyê de milet bi temamî rabû li dijî vê biryarê paşî dîsa mazot qut kir hişte ku milet ne bi kêfa xwe bi 410 wereqa bikirê. Îro bê biryar tu biryar dernexistiya tenê dibêje ino mazot bi 1200 wereqî heye ev mazota ha çêtir e du meh sê meh in lê wê rewş vegerê weke berê em dixwazin rê li ber sûka reş bigirin ku bi 2000 û 3000 nayê firotin lê bi xwe ev çita hanê tune ye. Heger tu bixwazî bi 410 wereqa bikirê gereke tu şeş saeta heta 12 saeta tu bimînê û milet jî vî karî nikarê yanî mesela bikê. Karvedana xelkê çi ye birêz Rodî? Karvedana xelkê xelk çi dibêje? Derbarê biryara bilindkirina nirxê sotemeniyê. Bi rastî îro kesek şofêrê seyarê got li ser derket got ku em ê ji ber vî tiştî got meselen mazot bûye bi 1200 wereqî ez nema karim kar bikim. Yek jê got ku min seyara xwe firotiye yanî. Îro roj dema ku mazot were bi 1200 wereqî nirxê her tiştî biha dibe. Yanî em bêjin meselen xwarin genim ê cotkar nikarê erdê xwe meselen av bidê traktor ser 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 her tişt ser mazotê yanî nirxê her tiştî wê biha bibe û ji 410 wereqa heta werî 1200 wereqê evna sê dubil tê serê yanî mesela 410 wereqa karî bike 450 wereqa meselen mirov nikarî bike biştexilê lê sê cara tu dubil bike bi rastî jî xelk nerazîbûna xwe didê û ew jî ji alîkî ve yanî dibêjin ta mazot heye bi 410 wereqa dikarê bistenê lê evna tenê du meh sê meh in êdî ew mazota bi 410 wereqa jî namînê wê bibe tenê bi 1200 wereqî mecbûr e milet bikirê. Ev nirxê ku tenha behs kirî li deverên erebî wekû Reqayê û Dêrazorê nirxê sotemeniyê çawa ye li wê derê? Li deverên ereb mesela li Dêrê û Reqayê nirxê mazotê 410 wereqe û li her deverî heye. Tenê ev krîza ku derketiya tenê li Rojavayê Kurdistanê derketiye. Em werin krîza nan jî mesela ev jî nefsa vê lîstikê tê kirin yanî nan li deverên erebî nanê wan a gelekî xweş e ti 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 problemê tune ne lê li deverê li herêma Cizîrê li deverên Kurda nan serê 140 jê em karin sih 40 jê genima ya dî sih 40 jê garisa wekî dî kalpika û û hema elefê heywana di nav de yanî tenê li deverên Kurdan û tiştekî dî jî nan îro li. Li deverên Kurdan û li deverên din jî firnên eskerî hene ê ku nan ji leşkera re çêdikin û nan ji ji kadroyên PKK'ê re û berpirsyara re çêdikin. Ew nanê wana mesela em bêjin serî 100% nanekî paqij e, tenê nanê ku tê ji teqdîmkirin ji milet re ew nan nayê xwarin. Baş e dawîn pirsyar mebest û armanc ji vê siyasetê çi ye? Tu dibêjî ne bi tenê krîza sûtemeniyê heye û bi tenê li deverên Kurdî yên ku di bin destê Qesidê de. Mebest û armanca ji vê siyasetê çi ye gelo? Bi rastî ev siyaseta pkk ji deh salan ve wisa ye. Dixwaze Rojavayê Kurdistanê ji Kurdan vala bike û bi rastî berî çend salan me digot, me digot, me digot heger wisa bimîne wê milet wê rabe ser xwe û wê li dijî vê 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 rêveberiyê rabe ser xwe wê bide erdê. Lê niha kêm derket em şaş bûn yanî îro roj ji ber vê vî karê ku dike em dibînin Di Rojavayê Kurdistanê de miletê Kurd nemaye heta ku rabê rabê mesela vê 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 rêveberiyê bide erdê. Tenê mesela em karin bêjin Ereb mane. Eger rojekê ev ev rêveberî werê werê rawestandin bikeve erdê de wê bi destê Ereba werê wê keve erdê ne bi destê Kurdan yanî dîsa jî Rojavayê Kurdistanê wê bimînê ji Ereba re û ji Tirka re yanî û dîsa jî wek gotî pkk ew ew karê ku jê dihate xwestin kir yanî. Gelek spas ji bo çalakvanê Kurd Rûdê Osman, gelek spas ji bo beşdariya te. Temaşevanên birêz bi vê awayî jî em gihîştin dawiya bultena xwe, her şad û bextewar bin.